Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred neh. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu birril ebî li weledihî. Ev beşa he derheqê qencîkirina bava li zarokê wa daye. Ka çawa lazim e dêwbav jî qenciyê li zarokê xwe bikin. Hedîsa 94ê. An Îbnî Umera qal, Innema semmahumullahu ebraran li'ennehum berrul abae wel ebnae. Çira Rebbil Alemîn navê wesfê hin însan daye gotine El Ebrar yanî kesê qenc. Mesela ayeta Quranê de dibêje Innel ebrare lefî neîmin we innel fuccare lefî cehîmin. Ew kesên ebrar, kesên qenc li nav nimeta dan in, li cenetê dan in. Yanî gotine ebrar. Çira gotine ebrar? Innema semmahumullahu ebraran Xwedê navê wan daniye ebrar li'ennehum berrû el-abae wel-ebnae çimkî qenciyê zarokê xwe qenciyê li dêwbavê xwe dikin û li zarokê xwe dikin. Kema enne liwalidike aleyke heqqen çawa heqê bavê te stoyê te de heye kezalike liweledike aleyke heqqen eynî welî jî heqê zarokên te jî li stoyê te de hene. Kezalike liweledike aleyke heqqen dîsa dibêje tekrar dike wê kelîwê îfadeyê miheqeq heqê zarokên te jî stoyê te de hene. Babu men la yerhem la yurhem. Derheqê vê meseleye de ku kesê rehmê li însana neke rehm lê nayê kirin. Yanî Xwedê û melyaketê wî jî rehmê li wî nakine. Kesê rehmê neke ne layiqê rehmê ye. Rehm rehm jî lê nayê kirin. Hedîsa 95ê An Ebî Seîden radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Seîd hatiye neqilkirin, ew jî dibêje ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Men la yerhem la yurhem, kesê rehmê neke rehm lê nayê kirin. Kesê rehmê li mexlûqatê Xwedê, li însana, li heywana, li zaroka, li extiyara neke, li dêwbava neke, Xwedê jî rehmê li wî nake. Hedîsa 96ê An Cerîr ibn Ebdillahî radiyallahu anhu qal, Qala Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Cerîrê kurê Ebdullah hatiye neqilkirin, dibêje ku Pêxemberê Xwedê hû gotiye, dibêje Pêxemberê Xwedê hû gotiye, La yerhemullahu men la yerhemîn nase, Kesê rehmê li însana neke, Xwedê jî rehmê li wî nake. Hedîsa Hedîsa 97ê. An Cerîr ibn Ebdillahî qal, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Dîsa ji Cerîrê kurê Ebdullah hatiye neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Men la yerhemîn nase la yerhemuhu la yerhemuhullah. Yanî mena vê hedîsê yo wê yo ji beriya vê hema bêje wey heve, kesê rehmê li însana neke, Xwedê rehmê li wî nake. Hedîsa 98ê. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Eten Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme nasun minel a'rabi feqale lehu raculun minhum ya Rasulallah etuqabbilûne s-sibyane fewallahi ma nuqabbiluhum ma nuqabbiluhum feqale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme ewe emliku en kâne Allahu azze ve celle neza'a min qalbike r-rahmete. Ji diya me Aîşe ji kilfetê Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin ku hûrî dibêje. Diya me Aîşe hin însanên bedewî, hin însanên koçerên ereba hatin cem Pêxemberê Xwedê, feqale lehu raculun minhum. Yekî ji wan ji Pêxemberê Xwedê re got, Ya Resûlallah, ya Qazidê Xwedê, etuqebbilûne s-sibyane? Hûn zaroka maçî dikî, zarokên xwe maçî dikî, fewellahî ma nuqebbiluhum, wellahî em wan maçî nakîn, yanî wî wa bedewiya got, wî wî yê bedewî, wî yê koçel got, wellahî em zarokên xwe maçî nakî. Feqale Rasûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam hûrî jê re got. Ewe emliku en kane azze we celle neza'a min qalbik min qalbike rahme? Ma wextê Xwedê rehm ji dilê te derêxist be, rehm û şefeqet ji dilê te kişandibe, ez çi karim bikim? Ez karim çi ji te bikim? Yanî Xwedê rehm ji dilê te derêxistiye. Divê yanî ew maçîkirina zarokê ma, mo zarokê xwe va mijûl be, hez ji wa bike, ev elametê rehmetê ye, elametê qenciyê ye li dilê dêwbava de, dilê insana de. Hedîsa nût û nehê, An Ebî Uthmane enne Umere radiyallahu anhu îste'mele raculen feqalel amilu inne lî keza we keza minel weledî ma qebbeltu wahiden minhum. Feze'eme Umeru ew qale Umeru innellahe azze we celle la yerhemu min ibadihi illa eberrehum. Ji Ebî Usman hatiye neqilkirin ku Îmamê Îmamê Umer, Xwedê jê razî be, wextê xîlafeta xwe de, wextê bûyî xelîfe, wextê bûyî reîsê dewletê, serokê dewletê, hingê îstemele reculen, zelamê kir walî, kir memûr, yanî kir walî ser memleketkê. Feqal el-amilu, ew ê bûyî memûr, ew ê ku bûyî walî, hûlî got, Inne lî keza we keza min el-weledî, Hefqa hefqa zorokên min hene, ma qebeltu wahiden minhum, min yek tine ji wa maçî nekiye. Feze'eme Umeru ew qale Umeru, Îmamê Umer hûlî got, Innellahe azze we celle la yerhemu min ibadihi illa eberrehum. Rebbil Alemîn bêguman, bê şubhe, Rebbil Alemîn ji îbadên xwe, ji evdên xwe rehmê inciq li wa bike ku ew ê ku qenciyê li zarokê xwe dikin, hez ji zarokê xwe dikin, inciq Xwedê rehmê li wa bike. Ve gula rîwayetê ew ji walîtî danî, yanî tayîn kir, lê belê wexta ev ji tealî hejî seh kir, yanî hûlî fikirî, Her weya ew kesê ku rehmê li zarokê xwe nebe û zarokê xwe vo mijûl nebe wo maçî jî neke yê çawa rehmê li însanên di bike, yê çawa wa sewq û îdare bike. Babu er-rehmetu mi'etu cuz'in Derheqê vê mijarê de vê mijarê ya de ku rehma Xwedê sed parçe ye. Xwedê rehma xwe kişandiye sed parça. Parva kiriye yanî hedîsa sedê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, qale semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, dibêje Ebû Hureyre, Me seh kir ku Pêxemberê Xwedê hûlî got. Me wextê Pêxemberê Xwedê hûlî got, min bi xwe jê seh kir. Cealallahu azze we celle r-rehmete mi'ete cuz'in, Xwedê rehma xwe kiriye sed parçe, feemseke indehu tis'eten we tis'îne, 99 parçe, 99 par, hişne li nik xwe, we enzele fil erdî cuz'en wahîden, yek cuz, yek parçe, ji wa sed parça yek parçe rijandiye ser rûyê erdê. Dayê xistiye ser rûyê erdê li vê alema he. Femîn zalîkel cuz'î yeterahemul xelqû. Dewlet serê sebebê wê cuz'ê ye ji wê seda cuz seda parça parçeke ye ku ehlê mex ehlê rûyê erdê mexlûqatên Xwedê mesela em bîjî Dayik an mesela bav yanî însan însan rehmê li hevûdê dikin. Yanî sebeb tecelliya tesîra wê parçeya ji sed parça parçekê ye ku nazil bî daketî ser rûyê erdê mexlûqat rehmê li hev dikin. Heta terfe'el ferasu hafiraha en welediha xeşyete en tusibehu welî heta ku mehîn, mehîn yanî ew hespê mê mehîn lingê xwe radike wextê ku fexko mehînê, kurka mehînê şîr dixwe, mehîn lingê xwe böyle lingê xwe piçkûkê radike di qena zerarê nede fexka xwe welî rehmê pê dibe yanî mehîn jî û heywanên di jî welî xwe hazir dikin di qeno fexka wa neêşî û şîrê xwe spehî şîrê we spehî bixwin. Dewlet serê vê rehma Xwedê ye. Mesela em bîjî mirîşik gelî gelîk bêzarav e, gelî gelîk silûk e. Lê belê wextê ku fexka wê hebe, çîçika wê hebe, em bîjî şêr jî bê hicûmê biditê yê xwe bavjî şêr. Yê şer bi şêr re bike. Sayî bête yê şerê wê bike. Kitik bê yê şerê kitikê bike. Yanî xwe tavji kitikê, xwe tavji sayî, xwe tavji heta şêr bê yê xwe bavji tê seb fehka xwe. Çira? Xwedê ew dilê wê yew hinde biçûcik, biçûçik tijî rehm, rehma xwe kiriye derheqê fehka wê de. Ev sebebê wê tes, sebebê tesîra rehma Xwedê ye ku nazil bî hatî ser rûyê erdê. Babu el Babul wusati bil car. Ev bêşa he derheqê tewsiya cîrana de ye. Tewsiya cîrana ku çi mû qencil cîranê xwe bike, mûş cîran cîranê xwe re baş be. Hedîsa 101ê. An Aîşete radiyallahu anha anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ma zale Cibrîlu sallallahu aleyhi ve selleme yusînî bil-car hetta zanentu ennehu seyuwerrîthuhu. Ji cama Aîşe hatiye neqilkirin ku dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Cibraîl hewqa tewsiya li cîranan min kir, hewqa ser cîrana sekinî we tewsiya cîranan min kir got ji cîranê xwe re qenc be, hetta zanentu ennehu seyuwerrîthuhu. Welî heta ku min zeng bir ku min hesiband ku yê cîrana bike warsê cîranî, yê cîranî bike warsê cîranî. Min got yanî ev qo Cebraîl ser hiqûq heq û hiqûqê cîrana sekinî. Hedîsa 102 Hedîsa 102 An Ebî Şureyhil Xuzaiyyî radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ebû Şureyhê Xuzaî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûlî gotiye, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî felyuhsin îlâ carîhî. Ew kesê îmam Xwedê û bi roja we bi roja axretê anibe, îmam Xwedê û roja axretê anibe, felyuhsin îlâ carîhî. Bila qencê li cîranê xwe bike. Ve men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî, heçî ew kesê îman bi Xwedê û roja axretê anibe, felyukrim dayfehu, bila îkrama mêvanê xwe bigire. Bila qedrê mêvanê xwe bigire. Ve men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî, kesê îman bi Xwedê û roja axretê anibe, felyekul xeyran ew liyasmut, bila an tişta qenc bêje, an tişta xêr bêje û an jî bila neştexile, nepeyive. Hedîsa Hedîsa 103 Babu heqil carî Derheqê derheqê heqê cîranî de ye. Ku heqê cîranî çi stoyê ma de ye, derheqê heq û hiqûqê cîranî cîrana de ye. Hedîsa 103 An el-Miqdad ibn el-Eswed radiyallahu anhu qal, Ji Miqdadê kurê Eswed hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Se'ele Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme esha Se'ele Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme eshabehu aniz-zina. Qalû heramun harremehullahu ve rasûluhu. Feqale, Le'en yezniyerraculu bi'eşri niswetin eyseru aleyhi min en yezniye bimra'ati carihi. Vêca Miqdad dibêje, Miqdadê kurê Eswed, sehabiyên nexê pêxember ji sehabiyên xwe pirsî. Yanî pêxember sehabiyê xwe pirsî, Eniz zîna, hûn derheqê zinayê de çi dibîjî? Yanî guneh e, hûn çi dibîjî yanî derheqê wê de? Qalû heramun herremehullah, gotin heram e, Xwedê ew heram kiriye. Feqale, vêca pêxemberê Xwedê got, Weya hûn rast bîjî, vêca hûlî jî got, Le en yezniye raculu bi eşri nîswetin, haşa zelamek, mêrek, bi deh jina re zinayê bike, eyseru aleyhi min en yezniye bimraeti carîhî, gunhê wê Siviktir e ku haşa zinayê bi jina cîranê xwe re bike, an keça wî re, an bûka wî re, an xoxa wî re, mesela yanî deh zinayên cuda ne bi cîrana re, yanî nabe gunhê cîran zina bi jina cîranî re, yanî heq û hiqûqê cîrana ev qo mezin e û ev qo lazim e mo zerarê nede cîranê xwe û ew tengê ji mo nehilgire, ji tengê tengê ji mo nebîne. Yanî haşa deh zina bike zelamek. Gunhê tu xwe zina gelek tiştê gunhê gunhê gelek mezin e ji kebairan e Rebbil Alemin heram kiriye wela teqrebu zina nêzîkî zinayê jî nebin yanî gelek tiştê heram e guneh e welî jî deh zina nabin zinakê ku zelam jina cîranê xwe re bike an bi xweha wî re an bi keça wî re bike ev qo gunhê wê mezin e. Ve se'elehum anis-seriqeti, Vê ca dîsa Pêxemberê Xwedê ji sehabiya pirsî got, Hûn derheqê diziyê de çi dibîjî? Diz yanî diziyê de tişt diz tiştê bidizitin hûn heqê wê de çi dibîjî? Qalû heramun herremehallahu azze ve celle ve resûluhu. Heram e û Xwedê û Pêxemberê wî ew ew heram kiriye. Yanî zîna hera şey Dizî heram kiriye. Feqale, Vêca Pêxemberê Xwedê hûnî got, Le'en yesriqa min eşreti ehli ebyatîn eyseru aleyhi min en yesriqa min beyti carihî. Deh dizha ji malên dûr bike, siviktir e ku dizha mala cîranê xwe bike. Yanî tiştekî ya cîranê xwe bidize, deh qeta gunehtir e ji dizîna tiştik Tiştkêş yên cuda, yên ne cîranê xwe, yanî hewqa yanî zererdana cîrana hewqa tiştik mezin e, gunehîk mezin e. Babûn yebde'u Babûn yubde'u bil car. Bêşa lazim e mû qencêş cîranê xwe dest pê bike. Qencêş cîranê xwe dest bike, te qencîkê hina bikî. Ji xeynî eqrebayê xwe til hina bikî, ji cîranê xwe dest pê bike. Ev derheqê vê mijarê de ye. An An Umer radiyallahu anhuma, hedîsa 104 ê ji Îmamê Umer hatiye neqilkirin, dibêje Îmamê Umer, qal, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûrî gotiye, Ma zale Cibrîlu yûsînî bil-carî Bilcarî hetta zanentu ennehu seyuwerrîsuhu. Ev hedîsa ji beyan hû jî derbas bibî. Cebraîl hewqo tewsiya tewsiye li min kir, tewsiya cîrana li min kir. Welî welî heta min zan bir ku min hesiband ku yê cîranî bike warsê cîranî. Hedîsa 105 ê. An Ebdillahî bnê Emr radiyallahu anhuma, ji Ebdullahê kurê Emr Xwedê ji her ko razî be hate neqilkirin ku ennehu zubihat lehu şatun feceale yequlu li gulamihi ehdeyte li carina l-yehudiyyi ehdeyte li carina l-yehudiyyi semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl ma zale Cibrilu yusini bil cari hatta zanentu ennehu seyuwerrithuhu. Ji Ebdullahê kurê Emr hate neqilkirin ku heywanek şercê kirbî, beranek şercê kirbî. Yanî Ebdullahê kurê Emr feceale yequlu li xulamihî hûlî ji xulamê xwe re yanî ji xizmetçiyê xwe re hûlî digota ehdeyte li carîna l-yehûdiyî te ji vî goştê bir ji cîranê me yê yehûdî re nêrê cîranê wî yehûdî ye jî yehûdî ye jî xeyr ne misilman e jî vêca çend ca got Ehdeyte lî carîna Yehûdî te ev goşt hediye kir cîranê me yê Yehûdî yan na? Ehdeyte lî carîna Yehûdî dîsa got di neqla te ev goştê hev bir ji cîranê me yê Yehûdî re jî Semi'tu Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem yeqûl çimku min ji pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye. Digota, Ma zale Cibrîlu yûsînî bil-car, hewqa Cebraîl tewsiya cîran cîrana li min kir, heta zanentu ennehu seyuwerrîthuhu, heta ku min min zan bir ku yê cîranî bike warsê cîranî. Hedîsa 106 ê. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Semi'tu Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Ma zale Cibrîlu yûsînî bil-carî hetta zanentu ennehu seyuwerrîthuhu. Dîsa ew hedîsa, mana wê wê hedîsa ji beriya ve ye, ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, min hûlî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye, Ma zale Cibrîlu yûsînî, Cebraîl hewqa tewsiya Bilcar tawsiya cîranî li min kir, heta zanentu ennehu seyuwerrîthuhu, welî welî heta min zan bir ku yê cîranî bike warsê cîranî. Babun yehdî îla eqrebihim baben, derheqê vê mijarê ye de ku wextê ku te hediye te hediyekê bidî yekê, lazim e ka deriyê kî cîranê nîzîktirî te be, Yanî kî bêhtir Nêzîkê cîranê te nêzîktir be, divê tu ji wî dest pê bikî. Yehdî yanî lazim e mirov hediya bide îla eqrebihim baben. Ew cîranê ku deriyê wa herî nêzîktirê deriyê ma. Yanî bêhtir cîranê ma ye nêzîk. An Aişete radiyallahu anha qalet, Qultu ya Resulallah inne li careyni fe ila eyyihima ehdî? Qale ila eqrebihima minke baben. Ji cema Aişe hatiye neqilkirin, dibêje, Min got, Ya Resulê Xwedê, ey Qazidê Xwedê, Di cîranê min hene. Fe îla eyyihima ehdî, ez hediya xwe bidim kîja, kî ji we herduka, yanî demekî hediyeyek ya wê heye, ez bidim kî ji herduka, ji we herdu cîrana, qale îla eqrebihima minke baben, heçî deriyê wa nêzîktirî deriyê te, heçî nêzîktirê te mala wa. Hedîsa 180. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Qultu ya Resulallah, inne lî careyni fe îla eyyihima ehdî, Di cîranê me hene, ez hediye bidim kîjanê? Qale îla eqrebihima minke baben, Heçî deriyê wê, deriyê wa nêzîktirî yê te, ewil bide wa. Babûn el edna fel edna min el cîran. Ev bêşa he derheqê lazim e mû qencê mû dest dest bi qencê bike ji cîranê herî nêzîktirê ma el el edna min el cîran. Yanî ew cîranê ku bêhtir nêzîktirê ma divê mû qencê bêhtir li wa bike. An el Hesenî ennehu suîle an el car feqale erbeîne daren emamehu ve erbeîne xelfehu ve erbeîne an yemînîhî ve erbeîne an yesarîhî. Ji Hesen hatiye neqilkirin, Hesenê Basrî, ennehu suîle an el car, ka cîran kî ne? Heta çend mala cîran tê hesabê? Yanî derheqê cîranan de ji Hesenê Basrî hat pirsîn, feqale, Hesenê Basrî hûlî got, Erbeîne daren emamehu, 40 mal pêşiya wî, we erbeîne xelfehu, 40 mal piş wî, yanî pişta xaniyê wî, pişta mala wî, we erbeîne en yemînîhî, 40 mal milê rastê, we erbeîne en yesarîhî, 40 mal li minê li milê çepê. Çar cara çar cara çar bî çend? Bî 160, 160 mal cîranê ma tên hesabê. 20 mal pîşiya ma, 20 mal pişta xaniyê ma, 20 mal milê milê rastê, 20 mal 20 xanî li milê çepê hemî cîranê ma tên hesabê. Lê belê heq û hiqûqê kêşkê bêhtir e yê herî nêzîktirê ma. Hedîsa 110ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Wela yebde'u bicarihil eqsa qeblel edna, welakin yebde'u bil edna qeblel eqsa. Mirov lazim e dest yanî ji qenciyê de dest cîranê xwe yê dûr neke û ji beriya yê nêzîk. Divê ewil mû nediyê dûr ji beriya cîranê nêzîk, lê belê lazim e mû ewil bidiyê edna yê nêzîktirê ma qeblel eqsa ji beriya yê dûr. Ewil mû qenciyê bi yê nêzîk bike, piştî hingê li cîranê dûr bike. Babu men eglaqel babe alel car, Derheqê wî kesê ye ku deriyê xwe li ber cîranê xwe bigire. Yanî deriyê xwe li ber bigire, diqena tiştê jî nexwaze, diqena mehtaciya xwe erzê wî neke, yanî munasebeta xwe ji cîranê xwe bibire, derheqê vê vê meselê de ye. Men eglaqel babe alel car, Kesê ku deriyê xwe li ber cîrana bigire. Mixabin zemanê me hûrî çêbûye. Xaseten nemase li bajarên mezin, bajarên metropol her kes deriyê xwe digire, kesê xwe ji kesê nîne. Ev ne kiryarek, ev ne tevgerek îslamî ye, ne adetek îslamî ye mixabin. An Îbni Umera radiyallahu anhuma qal, Leqed eta aleyna zemanun ew qale hînun ve ma ehadun eheqqu bi dînarihi ve dirhemihi min exîhil muslîm. Thumma l'ane ed-dînaru ve-dirhemu ehabbu îlâ ehadina min exîhil muslîm. Ji Îbni Umer, Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, Xwedê ji hertiko wî û bavê wî razî be, qale hûrî dibêje, Leqed eta aleyna zemanun, zemanek welî ser me de hat, ew qale hînun ya an jî wextek welî ser me de hat,. Yanî ser me de hatibî, Ve ma ehadun eheqqu bi dînarihi ve dirhemihi min exîhil muslîm. Yanî birayê wî yê misilman an cîranê wî yê misilman heq li dînar û dirhemê wî de hebîn. Heq li perê wî de hebîn. Yanî yanî gota heq û hiqûqê cîranên me, heq û hiqûqê birayên min misilman li perê min de hene, li malê min de hene. Welî qencîl birayê xwe yê misilman cîranê xwe dikir. Thumma al-ana lê belê mixabin nuhu ed-dînaru we-dirhemu zêr û zîv, perên zêr û zîv ehabbu îlâ ehadîna mîn exîhil muslîm. Ji birayê wî birayê me yê misilman, ji birayê wî yê wî yanî wî yê kesê vî zemanê yê misilman bêhtir bi qîmet e ji birayê wî yê misilman. Yanî perê wî qîmettir e ji birayê wî yê misilman. Bêhtir qîmetê dide zêr û zîvê xwe, malê xwe, perê xwe, qîmetê nade birayê xwe yê misilman. Semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Hal ev e, min ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku digota, Kem mîn carîn muteelliqin bî carîhî yewmel qiyameti yeqûl, Gelek cîran cîranê roja qiyametê yeqa cîranê xwe re bigirine. Yanî yê yeqa we re bigirin, yê pistoyê we re bigirin, yê bêjin Hâzâ aglaqa bâbehu dûnî, Evî he, vî cîranê me deriyê xwe li ber min dada, femena'a ma'rûfehu, qenca xwe ji min birî, qencî li min nekir. Gelek cîran yê bibe da'wedar, da'wecî ser cîranê xwe roja qiyametê. Babu la yeşbe'u dûne carîhî. Ev bêşahe derheqê wê meseleye de ku lazim e cîran ji beriya cîranê xwe zikê xwe tîr neke. Yanî ew tîr nexwe ku cîranê wî birçî. La yeşbe'u lazim e mirovê misilman tîr nexwe dûne carîhî cîranê wî birçî. Ew cîranê wî birçî ew zikê wî tîr divê nehûlî be. Yanî tiştek hebe lazim e bide cîranê xwe jî. Cîranê wî nemine birçî. Yanî ew têr têr. An Îbni Ebbasin radiyallahu anhuma, hedîsa 112 ê. Îbni Ebbas hatiye neqilkirin ku dibêje, Xwedê ji her xwe razî be razî be, Semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, yeqûluhu li digota, Leysel mu'minu lezî yeşbe'u ve caruhu cai'un. Ne mu'min e. Yanî ne mu'minê kamil e ew kes ku zikê xwe têr bike, têr bixwe, we caruhu cai'un, cîranê wî birçî, ew têr bixwe û cîranê wî birçî, ew ne mu'min e. Yanî ev ne wasfê mu'mina ye û ew ne mu'minê kamil e. Babu yukthiru ma'el meraqi feyeqsimu fil cîran. Ev bêşa he derheqê wê tiştê de, wê meseleye de ku lazim e cî mirov ava şûrba xwe, ava şûrba xwe zêde bike, ava xwarina xwe zêde bike da qena bide cîranê xwe jî. Eger mesela çorbekê şûrbekê çêke an xwarinekê çêke Bila piçkê ava wê zêdetir bêxitê da qena bide cîranê xwe. Çimku bêhna wê xwarinê em bêjî xwarinik goşt be, tiştek welî lezîz be, malûm e bêhna wê çi cîrana jî cîran wê seh dike, lazim e û bide cîranê xwe jî. Yukthiru ma'el meraqi lazim e ava şûrbê zêde bike, feyeqsime fil cîran teqsîm bike, belav bike ser cîrana, bide cîranê xwe jî. Hedîsa 113. An Ebî Zerrin radiyallahu anhu qale, Ewsanî Xelîlî sallallahu aleyhi ve selleme bi selâsîn. Dostê min Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tewsiya sê tiştan min kir. Dostê min Pêxember, Pêxember ew kê bî dostê xwe û digota Ebû Zer te dostê min î, dostê min Pêxember tewsiya sê tiştan min kir. Esme'u we uti'u. Welew li ebdîn mucedde'il etrafî. Ez îtaya amirê xwe bikim, reîsê xwe bikim. Yanî kî bibe reîs, kî bibe serok ser serê me, ez îtaya wî bikim. Welew li ebdin mucedde'il etrafî. Welew ku ew ê ku bi reîs Evdik be, yanî kûleki be, berê kûle be, vejo bibe reîs, ew ê ku guhê wî jî kirî, em bijî kepê wî jî kirî, yanî malûm e hûlî, yanî. Azayeke bedena wî kêm jî be û evd jî be ez îtaya wî bikim. Pêxemberê Xwedê hûrî tewsiya li min kir. Lazim e mo kî bibe amir, kî bibe reîs ser serê ma, lazim e mo îtaya wî bike. Nexwe disiplîn û întizam û nîzam yê çawa bê temînkirin? Her kes bêje min eş wî layiqtir e wî meqamê me. Heqiya ez bim, her kes hûrî bifikire yê çawa nîzam û întizama dinyayê bi rê ve biçe. Ve îza sana'te meraqeten feekthir ma'eha. Got min pêxemberê xwe tewsiye li min kir, got wextê ku te şûrbeyî çêkiriye, xwarinik çêkiriye, wan mala te de xwarinik hatiye çêkirin, ova wê piçkê zêde bike, thumma anzur hel thumma anzur ehle beytin min cîranike, vêca min nêre ka cîranê te kî ji Mehtaçtir e, kê jî kî jî îhtîyaca wî wo pê ve heye, feasibhum minhu, ji wê xwarinê bide wo bide wî cîranê jî, bi me'rûfin, lê welê me'qûl, welî bi usûl, welî bi adab. Wa salli salate li weqtiha, mêja xwe li weqtê wê de jî bike. Fe inne fe in wecedtel îmame qed salla, eger te dît tu çûyî mizyeftê te dît melayî, îmamî, mêj kirî, mêja cimaet kirî, feqed ehreste salateke we îlla fehiye nafiletun. Fe in wecedtel îmame qed salla feqed ehrezte salateke we îlla fehiye nafiletun. Eger tu çûyî te nêrî mela mêj kirî, vêca te pêra mêj kir, te mêja te hot cih. We îlla fehiye nafiletun. Vêca wextê ku te te mêja xwe kiribe û tu çûyî te dîsa pê melayî nimêj kir, ew ji te re dibin nafîle. Yanî te di neqla tu karî bikî. Gora mezhebê Şafiî hûrî çêdibe. Te nimêj kiribe jî wextê tu çûyî mizgeftê te nerî cemaetik dibe, te daxilî wê cemaetê bibî, ev ji te re dibe nafîle. Çimku te ferza xwe pey aniye. Belê xwişk û birayên delal, dersa me li vê dê bila bisekine. Xwedê hezke ev dersa me ya bê de înşallah em ê dewam bikî. Bimînin xêr û xweşiyê de.